Di rojeke weka îro de yekem xwenîşandan li pêşiya Perlemanê rejîma Sûriyê hate encamdan ew jî bi boneya salvegera Roja Cîhanî ya Mafên Mirovan. Lê rêkefta dihê 12/2002 Partiya Yekîtiyê Kurdî hevdem li gel Roja Cîhanî ya Mafên Mirovan ku netewên yekgirtî destnîşan kiriye, li pêşiya Perlemanê rejîma Sûriyê xwenîşandaneke cemawerî li dar xist. Di xwenîşandanê de çendîn slogan hatine bilindkirin, ew jî ev bûn: Di Roja Cîhanî ya Mafên Mirovan de em daxwazê dikin ku sitem li ser gelê Kurd nemîne û were rakirin û danpêdan bi netewa Kurdî were kirin. Bila Sûriyê bibe welatê pêkvejiyanê bo tevaya pêkhateyan Ereb, Kurd û kêm netewan. Veger û dana regeznameyê bi Kurdan yên ku jê hatine bêbeşkirin, nehiştina qedexekirina zimanê Kurdî û danpêdanê bi zimanê Kurdî were kirin, rêzgirtin li mafên mirovan li Sûriyê. Piştî ku xwenîşandan bi dawî hat û piştî çend rojan û bi taybet li rêkefta 15/12/2002 rejîma Esed dest bi hilmeta girtinê kir û bi behaneya encamdana civînê li gel Wezîrê Navxweya Sûriyeyê wî serdemî Serkirde Hesen Salih û Mirwan Osman hatine desteserkirin. Serkirde Hesen Salih û Mirwan Osman salek û du mehan di zindanên rejîma Esed deman û piştre serbest hatine berdan.